کیفو عثمان هر دما گسردانا وی ستاتیومê dike bûyerên bi êş ên beriya 19 salan tîne bîra xwe. Roja 12 Adarê 2004 li stadyuma Qamişloyê got niha navê wê veguherî stadyuma Şehîdên 12 Adarê bûyerên xemgîn qewimîn. Got piştre re veguherî serhildaneke gelêrî ji dêrikê Heya Efrînê. Li bajarên mezin ên Sûriyê jî weka Dîmeşqa paytext û Helebê jî bi hezaran Kurd daketin kolanê. Kêfo Osman bûyerên wan rojan bi hemû hûrgiliyên wê vedibêje. Tê bîra me îdarîkî fitûyê hebû, bi cemekî şîn lê hebû. Ew hat ji wê derê hat pêşa Cumhuriyê fitûyê hereketin kirin. Hereketina ne mezbût bi rastî wilo kirin, yani wa heyecan kir, wa wilo şecaen û xuya dikê medrûs e mesela. Ne mesela matçekî futbolê ya mesela siyasî beht bû bi rastî. Kêfo dibêje rûdanên li Qamişlo qewimîn negirê dayî aloziya stadyomê bûn. Got di navbera cemawerên tîma Cihad û cemawerên tîma El Fitûyê got ji dêra zorê hatibûn rûda. Gelek polîsê wa jî min dîtin ji pişt miletê me ve der serê wa xistin. Ev na çavê xwe ew ji dît ne yek û ne du. Ev çika çêbû elmê mudîrê mintîqa wa pêket qet telîfon jirtin. Tê bîra min ew ji manzerekî wilo مرۆڤ زانیبوو وەکە گورێکی گۆدەوی بخوین بێ دەرباز بوو ji devê deriyê melebê raîsî. Di bûyerên 12 Adarê de rejîma Sûriyê dest bi girtin û binçavkirina Kurdan kir. Di encamê de bi hezaran xwendekarên zanîngeha Şamê û Helebê hatin girtin. Her wiha bi hezaran Kurd di nava bajaran de hatin girtin. Her wiha hejmareke mezin ji xwendekaran ji zanîngehê hatin dûrxistin. Kêfo jî yek ji wan kesên got di girtîgeha bajarê Hesekê de rastî işkencê hat. Yê got 12 Adarê de saetkê jî hatibê girtin bi rastî got çîroka xwe bêje got saetkê jî hatibê girtin. Mirov ti ixlaq û ti insanetî ve şofîniyê behsî re vê re jî mêre nedît. Kurdên Sûriyê navê wê kirin serhildana Qamişlo, zêdetirî çir kes hatin kuştin, her wiha nêzîkî 5 kesî jî birîndar bûn û derdora 2000 kes jî hatin girtin. Piştî 19 salan ji bûyera bi êş, kêfo bang li hemû aliyên Kurdan dikin got bibîniyek û mafê Kurdan li Sûriyê misoger bikin. Got careke din ev bûyer dûbare nebin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.